Kampanyayek Afistanên Bûkaniyê ji bo şeva sersalê bûkaniyek ji dara çam amade kir. Kampanyayek li bajarê Amedê ji bo ku balê bikişîne sersalan nû û nasandina bajarê Amedê ji pêlên darên çam bûkaniyek amade kir û li modelan da li xwe kirin. Xwediyê kampanyayê amacê pê kir ku bajarê Amedê bajarek zor qedîm e. Divê bajar bi hunerê bê bibîr anîn. Ji bo wî jî her sal tasarmekî nû amade dike. Îsal jî ji ber sembola şeva sersalê ji dara çam fîstanek bûkaniyê dirût. Welatê me welatekî pir xweş e. Ana welatê me geçmiş wê pir mezin e. Em dixwazin welatê me tiştî baş re bînin gundem. Ama ser sala nû tiştî baş em dixwazin çê bikim. Heftekî me dest pê kir vê îşî. Çama acî re me yekê çêkir. Ji bo sala nû 25 mi çêkirî. Ez pir pê kêfxweş bûm. Modelên ku bûkaniya ji dara çam li xwe kiribûn jî danzanên di rojên taybet de li xwe kirina bûkaniyek bi biriqandî zor cuda û bi kêf e. Daha önceden de ağır şeyler taşıdık. Mesela Min berê niha jî fîstanên cuda li xwe kiribû. Lê ev fîstana ji dara çam pir balkêş e. Her derê min dibiriqe. Kêxweşim li xwe kirina wî zor zehmet e. Ez dikarim di daweta xwe de di rojên taybet weka sersalê de jî li xwe bikim. işte ağır şeyler taşıdım. Xwediyê kampanya Cûlûbergên Bûkanî anî ziman ku di amedekirina bûkaniyê de darên çam ên sexte bikaranîye. Dora sê dar bikaranîye û giraniya fîstanek jî digî ji 10 kîloyê. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.